Darbesta serokê 41ê yê Amerîka George Herbert Walker Bush bi alaya niştimanî li naverasta hola Rotunda ya Kongresê Amerîka pêçabû. Serokê Amerîka Donald Trump û xanima yekê Melania Trump digel hezaran Amerîkiyan beşdarî li şîniya serokê berê yê Amerîka kirin. Rêwresmên pêş veşartina termê Bushê bab pir bi hurmet bi rê ve çûn. Malbata wî bi taybet kurê wî serokê berê George W. Bush bi xemgîniyeka mezin pêşwaziyê li darbesta bavê xwe kir. Piştî teqandina 21 gulên topan û derbaskirina termê wî bo nav avahiya Kongresî behiya bi emirtirîn serokê berê yê Amerîka dest pê kir. Cêgirê serokê Amerîka Mike Pence di gotarekê de got ew her dem wê di nav dilê Amerîkiyan de bimîne. His example will Ew nimûneke bibîte çavkaniya hêviyên berdewam, kar û xizmeta wî bi dirêjahiya jiyana wî dê heta hetayê li cîhanê û Amerîka bimîne. Serokê 41ê Amerîka li roja Înê û ciya 94 saliyê de li bajarê Houston koça dawiyê kir. Ew firokevan bû li demê şerê duwê yê cîhanê û piştî bû balyozê Amerîka li Neteweyên Yekgirtî postê serokê Ajansa Agehiyên Amerîka CIA wergirtibû. Ewî serkeftin di hilbijartinên serokatiya Amerîka li sala 1989 beramber Ronald Reaganî înat. Li serdemê serokatiya wî guherînên mezin di cîhanê de çêbûn, ji herifandina dîwarê Berlin bo hilweşandina komûnîzmê li Rojhilata Ewropa. Û digel serokê berê yê Yeketiya Sovyet Mikhail Gorbaçov rêkeftina hevkariya stratejî îmza kirin ku nîşan bû bû bi dawî hatina şerê sar di navbera Rojhilat û Rojava. Û li dema leşkerê Iraqê li sala 1990 hêriş bi ser Kuwêtê kirî û dagîr kir, Bushê bab hevpeymaniyeka nêvnetewî pêkînan bo derkirina Iraqê ji Kuwêtê. Wezîrê Derveyê berê Amerîka Colin Powell dibêjitin ewî gelek hewl da rêgiriyê li şerî bike. He knew what combat was all about. Wî dizanî şer çi ye û dizanî ku di encama şer de wê qurbanî ji her du aliyan hebin. Ji ber wê yekê wî nedixwest şer bibe. Wî û James Baker her tişt kir da ku Iraqê qayil bikin ji Kuwêtê derkeve. Li Kuwêtê rêzgirtineka taybet bo Bush hate kirin. Wêneyên wî digel alayên Amerîka û Kuwêtê li ser binavûdengtirîn towerên wî welatî hatine nimayişkirin. Lê karvedan li paytextê Iraqê Bexda cuda bû. Ebdulresul Mehsin welatiyê Iraqî dibêjitin şerê Iraqê xaleka reş e di dîroka Bush de. Helbet dîrok bi pîrozî û rêzgirtin li Bushê bab nanêrî. Ji ber ku hêrişa Iraqê ew xaleka reş e li eniya wî çunku zêdegavî bû bû ser miletekê aştîxwaz. Li sala 1992 serokê berê yê Amerîka Bill Clinton serkeftin bi ser Bushî înat û li dîvra dest ji siyasetê berda û vegera bû mala xwe li wîlayeta Texas. Piştî 8 salan careka dî di meydana siyasetê de derket û beşdarî li banga hilbijartina kurê xwe George W. Bush kir. Lê her tem ewî di nav xelkê de cih digirt û bi taybet li ser çalakiyên wî yên xêrxwazî xelatê azadiya Amerîka ji aliyê serokê berê yê Amerîka Barack Obama wergirt. Biryare îro çarşembê darbesta serok Bushê bab ji Kongresî berew Katedraliya Niştimaniya Amerîka li Washington bête veguhastin ji berî rewresmên dawiyê bo veşartina wî li roja pêşembê li wîlayeta Texas. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.